Ji derdorê bi temamî milyonek Kurdên Êzdî îro derdorê 200 hezarê wan li Ewropayê dijîn, piraniya wan li Almanyayê. Para wan ya herî mezin di sih salên dawî de weka penaber berê xwe dan welatên Ewropayê. Bakurê Kurdistanê niha ji Êzdiyan vala bûye, dibê ku hejmara wan 500 kesî derbas neke. Rojavayê Kurdistanê jî ber bi qedera Bakur ve diçe. Êzdiyên li Kurdistanê mayîn li Başûrê Kurdistanê dijîn. Ya rast êdî piraniya wan jî ji mecbûrî li Kurdistanê mane. Piştî êrişa DAIŞ'ê bi ser herêmê wan di tebaxa sala borî de kuştin û revandina bi hezaran jin, keç û zarokên wan, êdî piraniya wan ji cih û warên xwe de bi der bûne û piştî êdî nêzîkî salekê di bin konan de gelekî wan li rêyekê digerin ku birevin û xwe bigihîn welatekî Ewropayê. Ew ji çareseriyê êdî di koçberiyê de dibînin. Li welatê bav û kalan ew êdî xwe ewle hîs nakin. Weke ku kesayeta Êzdî Mîrza Dîneyî diyar dike. Jê re gelekî zehmet e. Ji aliyekî ve welatê xwe bihêle, ji aliyê dî ve wextê emanê nehise û bibîne jiyana wî di metirsiyê de ye, bibîne kulturê wî di metirsiyê de ye, ew mafê derkeftinê heye. Yanî problema esasî ya Êzdiya îro niha ew xwe parastî nabînin di Iraqê de, ji ber ku xwe parastî nabînin alternatîvekî dî jî li pêşiya wan nîne. Piştî dagirkirina herêmên Êzdiyan li Başûrê Kurdistanê ji aliyê DAIŞ'ê ve, Ji nîv milyon êzdîn Başûrê Kurdistanê derdorê 300 hezarên wan ji cih û warên xwe hatin derbiderkirin û bûn penaber li ser axa welatê xwe. Bi deh hezarên wan koçberî Rojava û Bakurê Kurdistanê bûn. Bi deh hezarên din jî li kampên penaberan yên Başûrê Kurdistanê hatin bicihkirin. Zivistanê ji ber berf, baran û seqemê diricifîn, havînê jî di bin konan de ji german difetisin. Jin, zarok, pîr, kal, nexweş. Ji tebaxa sala borî ve ew li bendê ne ku gund û bajarên wan li herêma Çiyayê Şingalê ji çekdarên DAIŞ'ê bên pak kirin. Şingal heta niha jî azad nebûye, derbederên Êzidî jî roj bi roj bêtir dûrî vegera cih û warên xwe dibin. Baweriya wan ji cîranên wan yên berê yên Ereb şikestiye. Ew dibêjin ew êdî nikarin li kêleka wan kesan bijîn, ew dixwazin bi deverekê de herin, hema ku derbê, tenê ji vê axê birevin. Di van mehên dawî de bi hezaran Êzdiyên Başûrê Kurdistanê bi rêyên cûr be cûr xwe gihandine welatên Ewropayê. Gelekên din jî li rêyekê digerin ku xwe bigihînin Ewropayê. Armanca wan jiyaneke aram û dûrî tundiyî ye. Ew ji jiyana di kampan de, di bin konan de û di nav têlan de ji xêr û alîkariyan têr bûne. Herî dawî van rojên borî bêtirî 1500 Êzdiyên di kampên penaberan yên li Bakurê Kurdistanê de ji kampan derketin û bi otobûzan xwe gihandin Stenbolê. Wan dixwest ji wir jî xwe bigihîn sînorê Tirkiyê û Bulgaristanê û derbasî nav axa Yekîtiya Ewropayê bibin. Lê penaber li Stenbolê ji aliyê polîsên Tirk ve hatin rawestandin û şûnde şandin kampan. Wan bi komî dixwest ku ji kampên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê derkevin û xwe bigihîn Ewropayê. Vê carê ew hatin rawestandin. Lê yê ku dikarê wê dîsa xwe lê biceribînê yeko yeko kom bi kom. Pirraniya wan nizanin li xerîbiyê çi li pêşiya wan e. Ew nizan ka ew ê rojekê li xaka xwe poşman bibin. Lê ya girîng ji bo wan niha derketin e. Derketin. Hema bi ku de. Nesedîn Akgul, Rûdaw, Almanya.